Bazirganîkirin bi keresteyên dem bi ser ve çû yek ji wan tawane ye ku beşek ji bazirgan û dikandaran der heqê hewlatiyan de dikin û keresteyên dem bi ser ve çûyî têxine di nava bazarê de û jiyana hewlatiyan têxine di metirsiyê de û hewlatî jî dixwazin çavdêriya bazirganî xurtir lê bêtin bo nehêlana vî cûrê bazirganiyê. Nehma îstîqlal fuzûl û fewkila Remezan e. Xelkî dê tu bi çavî wan tişta heye zî bên bikirin. Hema bi tiştî hebe xirab bit baş bitin israr bike serê wan de. Ev ne ev ev bî wehş ne bî beşer. Ev îstîqlala beşeriyetê kitin bû xatirê berîka xwe. Navê min çêtir e yanî. Herkes navê bila neşên bila teslîmê hikûmetê bikin ji nav bibitin. Vî tiştî nedine xelkê tiştî ser ve çûyî. Çunku gelek tesîr e. Hala me disax bê em disaxê hemû şindê de. Li bajêrê Zaxo jimareka dikanan hene ku keresteyên xwarinê û vexwarinê yên ku demê wan nêzîk bi serveçûnê difiroşin û ji ber erzaniyê bi rêjeka zor hewlatî qesta wan dikanan dikin û dikandar jî dibêjin demê kereste nêzîkî ekspayîrbûnê dibin bazirgan bi erzanî firoştina wan. Eke ekspayîr bî dişnîka erzan kin. Di mesela mînet heyvek 25 rojek 20 rojek dibê tu were bebîda 500 a. Xwe xwe bûyî ne mereq e. Di erzan ke bijî mesela serê kortonê 2000 feydî te bet hezarek feydî te bet em ê çin înin. Em ê çin înin firoşin erzan dikin û. Na meaşî pareyî yanî wesê alemê gel nexweş bûye. Tişt mîn ser guhê dikandar e rastî. Heve tesîrekî mezin e. Bazirgan jî heku tiştê xwe erzan bikin ev tiştê ekspayîr bid nêzîkî bid dê namînit. Çavdêriya Bazirganî Zaxo diyar kirin ku ew berdewam çavdêriya bazarî dikin, lê kêmiya karmendan eger e ku neşên bi diristayî kontrola hemî bajêrî bikin û pêtiviya xwe bo karmendan diyar dikin. Di xîlalê çar heyvên borî de pitir ji 50 tanên kerestênekî spoer ji hemî cûra û cûr hatine desteserkirin û hatine şinavbirin. Em sehkîne sinûrê Zaxo ji Bêgova girte heta biçite rexê Zumar yanî heta nêzîkî Zumar wara Haliyenê bûye sinûrê Zaxo yanî gelek e. Nava Zaxo bi tenê de em mihtacî pitir ji 20 heta sih fermanber ayne li gel du seyare heta sê seyare heta em şên kontroleka kontrola bajêrê bikîn. Bi tenê me sê fermanber hene. Di heyama çar mehan de çavdêriya bazirganî Zaxo 50 tan kerestên dem bi serveçûş nav birîne û lijnên wan berdewam dîrçûna bazarê dikin û dixwazin hawlatî jî harîkar bin gel wan de bo nehêlana kerestên dem bi serveçûyî. Re'd Omer, Kurdsat News, Zaxo.